Vê êvarê ji bo her du dîlgirtiyên ku bi navê Azad Osman û Ela ji aliyê malbat, hezkirî û hevalên xwe ve bi keyfxweşî îro keyfxweşiyeke ji bo her du dîlgirtiyan xêrhatina wan hat kirin. Di heman demê de Azad û Ela keyfxweşiya xwe bi dayika şehîd Hevrîn Xelef re jî parve kirin. Hediye, hediye.